Dem baş bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Sat, bînerê bernamê Morkirin. Eva em û hûn geştine xelekeke dî ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet bi êziya vê girêdaye. Bînerê hêja li destpêkê bi navê stafê kanalê Badînan Sat û dîsan stafê bernamê Morkirin pîrozbahiyê li tevaya êzidiyan dikein. Taybet jî wan keç û jin û zarokên êzidiyên di nav destên DAIŞ de bi helkefta hatine cejna rojiyên êzidî. Bînerêja beriya em dest bi babetê xwe bikin de em hûn niha berê xwe bideyne bajarê Elmanya bi taybet jî bêjîn li welatê Elmanya ku bajarê Paynê ku malek aliyê hindek êziya ve hatiye dirustkirin ew jî bêjinê mala êzidiya ku ji layê hevkarê me Mihsin Muzirî ve hatiye dirustkirin de em hûn bibînin û morkirin dê berdewam bit. Eyda we hemka pîrozî bit. Îro rojaka geleke pîroz e ku di eydê me de maleke êzdiya li bajarê Paynê hate avakirin û tifaqa me bû êk. Rebbil Alemîn gotiye me ji tifaqê şerm e. Tifaq ya cînarî û tifaq hebit gelek baş e. Tifaqa malê gelek baş e. Tifaqa me vêga ya bajarî giştî bû yek. Ev mala li we gişta pîrozî bit. Înşallah bo xweşiyê we bit. Û reca me ji bo hemû biradera heye. Em hewceyî harîkarî ne bo vê malê. Her kesekî hevqaret harîkariya. Însan 300 400 malê êzîdiya di vir de ye. Gerek her 300 400 bin endam. Ez bi xwe jî ez ê bibim endam. Fikrê siyasî başqe ye, ê olî başqe ye. Heke em êzîdî ne lê em nikan xwe ji dinyayê jî qut bikin. Do jî lazim in. Ev mal ne mala erê mala Êzîdiya lê mala Elmana ye. Gerek. Xelas kiribê em bejna xwe li ber wan tewînin. Û gereka îro em ji bîra nekin heke ku em hatibin vê dê em li hêla hev rûniştibin ser serê me girtî bê ew kesê me ku birçî li welatê me hene. Gerek em van tişta ji bîra nekin û bi taybetî her tiştê mezin qîz û bûkê me ku nav lepê cehşa de de di xebata hişra de tiştik bê kêmasî nehatî çêkirinê. Gava merov hîşkî bike kêmasî jî çêbê. Ez ji wan kesa re nakim kêmasî. Ez wan pîroz dikim û ez bêjim gelekî spas. Û ew kesê ku xebatê li vê de bike em ê alîkariyê ji wan însana re bikin. Ev mal ne tenê ye. Em tev de girêdayê vê malê ne û em tev de bi vê malê ve girêdayî ne û çi bê ser Em bi xêrhatina qinatê Badînan Sad dikin. Ev zehmet kêşayî û hatî ba ma ser sera û ser çava hatin. Ev mala hatiye vekirin ji bo kultura Êzîdiyan re. Bes ji Êzîdiyan re ji bo em heftiyê du cara em ê li vê derê korsê dizimên ji van pîregê di me re ê werina damezirandin û werina çêkirin. Li vê derê de Îd û Erefatê dixwe em li vê derê de em çêdikin. Telefona Badînan Ser sera û ser çava em sopasiya wê dikin hate vê derê. Ez Xelefê Pîr Nasir endamê Mala Êzdiya Paynê me. Evro em kêfxweş bûn her Êzdîkê hatî him ser sera û ser çava hatin. Evro Mala Êzdiya ne ji min re çêbûye yan ji endama re çêbûye ji xelkê Paynê re çêbûye. Her Êzdîkî hat her miletekî hat ser sera û ser çava bê. Spasiya vê qinatê Badînan Sad dikim û îro Teha mala Êzdiye ye. Ez gelekî îda hemûka pîrozî dikim. Em gelekî kêfxweş in. Û gelekî kêfxweş in îro qe'a Êzdiya vekîne. Fitahiya qe'a Êzdiya ye. Û em hîvîdar in her îdeka wan hebe, her xweşiyeka wan hebe hemû bêne vê qe'ê û em Êzdî hemû yek û dol vir bibînin. Îda we hemûka pîroz bê û her sal bi xêr bê û înşela wiha her sal bi xweşî bê û Mala Êzdiya bê û ser xêrê bê û Xwedê. Bê û Xwedê bike bi xêrdîn bê û dîn bi xweşiya tî de bikên û îda hemûka pîrozî bê û heçê li vê derê hadir bê silavê min li hemûka heyna û silavê min lê çayê Şingalê hemûka heyna. Em xêratina mêvana dikeyn îro maleke Êzdiya li vê derkê çêbû û em xêratina her kesî bête hêr em bikeyn û spasiya. Ekîd memnûnên ji xelkê Paynê bo me mala Êzdiya vekirîn û van cihêla lê rabûyîn û em gelekî ewên em spasiya we dikin ev televîzyon ne çî bo me hatî ya behdîn ya. Xortekê Şingalî hatî me xizmeta miletê xwe dikim li vê mala Êzdiya ya ku îro çêbûye û hemû gihaştine yek û li Îd û Erfatan bigihine yek û li şanzdeyî meha duwanzdeh 2016 Îda Êzidiya ye. Ez berî her tiştekî xêratina qenatê Badîne dikim û li ser xêra ser serê min û ser çava hatin. Ev maleka Êzdiya ye nû vebûyî 2016 û îda me Êzdiya ye û ez xêratina hemû kesî dikim. Ne bes mala me bi tune ye, ne bes me mala xwe heye, ev mala me hemiya ye. Na, em nikarin bêjin û ji me re qedaxe ye, ew însanê ku destê xwe me dirêj bike, ew însanê ku namûsa me biparêzê, ew însanê ku xêra me biparêzê, hurmeta min jê re heye, ez wî ser çavê xwe, ser serê xwe qebûl kim. Lê ew însanê ku dijî min bê, dijî ola min bê, dijî xêra min bê, qet û qet ez wî qebûl nakim û ez teslîm nabim. Ez serê xwe dim, ez teslîmetê qebûl nakim. Û gelekî spas ji bo we hemû û hûn hemû jî ser çava ser sera hatin, daxwaz û xwestekê we jê bûn, hûn karin bêjin ez ji we re amade me. Destxweş bo hevkarê me Mihsin Muzirî û dirustkirina vê raportê li welatê Elmanya li bajarê Paynê û pîrozbahiyê li hemû êziyan dikin bi vekirina wê malê. Belê bînerê hêja wek diyar îro roja duwê ye ji rojiyên êzî ku êzî bi teva êziyan evan rojiya digirin îro roja duwê ji wê wan rojiya ku êzdî ji sê roja digirin di vî demî de Bo Xwedayê mezin, bo bitir pêzayîna li ser vî babetî an ku rojî girtin çi ye li cem Êzidyan, mêvandariya mamosta Cehwer Meşme ku êk ji wan şarezayê barê Êziyatê de tu bi xêr hatî bo bernameyê werkirin. Mamosta heka em pêşê de berî em biçîne nav bêjîn rojiyê Êzîka çi ne û ku Êzdî çawa rojiya digirin. Em dibînî ku helkeft û cejnên Êzidiya hemû bi sirûştî ve digirêdayîne. Ev ê çawa? Destûrî navê Xwedê destxweşiyê li qenatê Badînan Sad ke û bi vê mêvandariyê sebaret vê pisyara te kak Ekrem eka bîn û berê xwe bideyne cejnê Êzidiya û rê resmê Êzidiya li seranserî salê her duwanzdeh heyva li her çar werzê salê dibînîn hemû bi sirûşt û tebîeta ve dinyayê girêdaye. Bo nimûne hekem bîn destpêka salê cejna serê salê ku ya girêdaya Afirandina kinyatê ku roja Rebbil Alemîn ev dinya çêkirî û koka biharê û dîsa di pê re kem bîne cejna çilê havînê dîsa me wehayî ew jî bi germa dinyayê ve girêdaya wa cejna cemayê ew jî hindek re risim têne gêran û ku gay tiştekî serekî ye di vê cejnê de ku te qurbanî bo xwedandê rojê wa dîsa piştî cejna cemayê me heyî Cejna Rojê Êzî ew jî bi kurtî û dirêja şev û rojê ve girêdaya و dîsa heke em bêyîn berê xwe bidêne van hemû cejna dibînin hemû bi sarî û germiya dinyayê ve girêdaya, bi kurtî û roja şev û rojê girêdaya و dibînin bi agirî ve tiştekî serekî ye di jiyana me de و bi çandinê ve girêdaya, bi jîn û jiyara hemû xelkê ve girêdaya. Çimku diyanetê êzdiyatiyê Diyanetekî kevn û dêrîn e, bi tebîetê ve hate girêdan, çimku gel tebîetê wê peyda bûyî. Belê. Belê mamosta heke em bên behsa van rojiya bikin ku îro roja duê ya bêjin rojên êzî ku ew teva êziyan ev ê rojê digirin. Gelo ev rojîne ferz in ser êziyan hemû bigirin yan jî ne ferz e ser xelkê. Ev rojîne jî hûn bo kê digirin? Bêguman ev rojîne ferz in ser her kesekî êzidî. Rojê êzî ferzek e, ji ferzê êzdiyatê, ji ferzê terîqetê. Kesanê êzîdî divêt evan her sê rojiya bigire çing û ferz e ser. Li hêra me sebeqa qewlî ji qewlê Mersûma Cemêr kerem ku dibêjitin il dinê ebadetê bike, il axretê xwe rûspî bike, her sê rojiya bigire û ferzê xwe bi cî bike. Belê. Belê ev hûn bo kê digirin van rojiya? Yanî bi taybet navê êzî dibêjin bo êzî digirin bo êk. Belê. Ev rojîna teb'an bo Xwedê ne, bi navê Sultan Êzî. Di baweriya me Êziya de ku Sultan Êzî naveke ji 1001 navê Xwedê, çimku sebeqa qewlî ji qewlê silav silavê cebêre kerem ku dibêjitin Sultan Êzî padşa ye û 1001 nav li xwe danaye, belê navê mezin e Xweda ye. Em Êzî evan rojiya bo Xwedê digirîn. Belê girêdana bêjin girêdana rojiya bi Xwedê nasînê ve çawa ye? Diyanetê Êzdiyatê wekî min di pêşê de gotî diyanetekî kevn û dêrîn e. Yekem diyanet bûye ku Xwedê tak nasiye û ebadet bo rakiriye û sucdet bo rakiriye û rojî bo ragirtîne û yekem diyanet bûye ku êkanî bo Xwedê Teala danaye ku Êzidiya gotiye Xwedê êk e, î bê şirîk e, î bê heval e, î her û her e. Dîsa çend sebeqa ji qewlê paşayê kerem ku dibêjitin ji qewlê Şêx Fexrî Babzer e û Xwedê êkî ekber e, belê ku navê ji her û her e. Îlayo te ne wekîl e, ne kefîl e. Ne heval e, ne bedîl e. Belê tu yê li gel hemû dem û heyam û bedîl e. Îro te ne tefal e, te ne daye, te ne bab e, te ne kal e. Belê bê te hemû tiştî betal e. Çû bê emr û ferwaret Rebbil Alemîn rûnade tu çêna bidya ka kerem. Çungu li hêra dîsa sebeqa qewlî kerem ku dibêjitin webî wenabî û ev dinya hemû ser rayekê rawestabî bêyî ferwara Xwedê pelgê darê ji darê nabî. Dîsa sebeqeke her ji qewlê paşê ew jî kerem ku dibêjit paşê min nûr e û ew ji me ney dûr e î alim e ev erd û ezman û behrê dikûr e. Rebbil Alemîn we haş hemû tiştî heyî her tiştekî biqewimit her tiştekî çêbit bêyî emr weret Rebbil Alemîn Rûnate tu çê nabit. Belê. Belê, bînerê hêja hûn jî dikarin bi rêya wan jimarê li ser şaşê peywendiyê me bikin û beşdar bin di bernameyê de lê em hêvîdar in ku ji babetî dernekeve ba beşek ser rojiyên êzî î girê de ye. Belê mamosta heke em bînin alî dî ve gelo rojîgirtin aliyê mêjûyê de çawa dibînî yanî ev rojîgirtin kengî hatiye diyarkirin? Belê. Ev rojîgirtin wa ciyê xwe de Dikete di werzê zistanê de. Ev rojîne ke em berê xwe bideynê ev rojîne dikevne nav beyna çiriya duê û kanûna êkê. Yanî hendek sala dî tu bînî rojiya ewil û duê yeş çiriya duê ye. Rojiya sê gel cejnê dikevte li kanûna êkê. Vêca çend roja kêm û zêde wehey bo nimûne ke em îsala berê xwe bideynê Rojiya ewil roja sêşem bûye, çiriya duê ye. Belê rojiya îro ya duê ya sê û cejn dikefte kanûna duê de bes divêt roja cejnê illa bikefte ji kanûna yekê. Belê. Me peywendiyeke heye û paşê em bizevirîne ber. Alo êvar baş. Êvar Mam Faxir. Mam Faxir êvar baş. Xêr kaka Gagram. Ser çawa sax bî kerem ke Mam Faxir. Çawa tu baş î? Sax bî memnûn. Xêratina mêvanê te dikem. Ser çawa? Ser çawa ser sera. Pirsa min ji mêvanê te rojê Êzidiya Lewî û Êzidiya Pîrozî dikem. Spas te. Memnûn spas li te jî pîroz be. Te jî pîroz ke. Daxwaziya me ji wî ye jî ew jî bêje meclisê ruhanî û berpirsê Êzidiya wan rojê di me feqîra tifaqeka xêrê nêv Êzidiya bikin bikin tifaqekê. Belê Mam Faxir. Bes ev pirsyara te bû Mam Faxir. Belê ev pirsyara min bû û berî hatina Êzî rojê me Êzidiya ji kê re digirtin. Baş e gelek memnûn bo peywendiya te Mam Faxir. Belê me peywendeke dê heye Nasir. Êvar baş. Êvar baştir. Kerem ka kak Nasir. Alo çi hale te bira? Serçava sax bî. Başî. Serçava bî. Kerem ka Nasir. Serçava. Belê babet ser rojiya re tana. Belê belê ser rojî îro roja duê ya rojiya êzî. Rastî ev rojî li dev me rojê miqedis in. Ev her sê rojî li dev me lazim e êzî van sê roja bigirin. Û daxwaza me ji xelkê me heye eger nebijin ev rojê desthilatî me mesela hemû rojê pêk tîne êzî hemû raya bin û rojê xwe pêk re bigirin. Belê spas bo peywendiya te Nasir ji Şingalê gelek memnûn. Belê mamostakan bêne aliyekî dî be ku dibêjin gelek bêjin rojî girtin gelo bes nan ne nan xwarine yan jî tiştekî dî heye ger rojî girtinê de. Belê. Çunku gelekî te hîn dibêjin bes nanî nexwe xwarinê nexwe xilas te rojî girt. Kak Ekrem rojî girtin ne bes xwar û vexwarina. Rojî girtin vêt her kesekî rojê bigirit vêt li zimanê xwe şiyar bit. Li nefsa xwe şiyar bit, bi çavê xwe şiyar bit. Çunke gelek kes wê tên wextê rojî girin heke peyve peyvêt xirab û tiştê xirab bi zimanê xwe gotin roja me nayete girtin. Çunku axivnek nav me de hey belkî wekî mesela pîrejina bi rojî û pîrejina bê rojî wextê pîrejinê bi rojî bû rabû derkeft nik malê cînara û Û dest roja xwe biqetînim wextê axivî û behsa xelkê kir û heta hêvarî wextê hatê mal bijim baba derêşek hat got hêvar xêr pîrejina ya bê rojî. Pîrejinê da fikra xwe got ez bi rojî me got mana vî çi ye? Roja dî got madem ez bi rojî gotem tu bê rojî ama îro raneme rojê. Wextê ew ranebê rojê mal da ma ma dî çi derkevit heta roja xwe biqetînim got ez hat malê de. Baba derê şoxtê hatî silav lê kir gotê hêvar xêr gotê pîrejin ev rojî. Wî gotê baba dibêj baba meseleyê ça min ka tê bigeyîne. Wî carê kaka Ekrem vêt beşer wextê bi rojî zimanê xwe ji peyv dixirab ji rewiştê dixirab vêt dûr biketin. Çunku ziman tiştekî gelekî muhîm e li gel beşerî em bêjin ziman qelem e. Her însanekî wextê bi zimanê xwe biaxivitin çi axivteke baş bitî xirab Setê te hesab kirin. We gelek carî em bêjin ziman du kanî ne. Kanêka ava şirîn e û kanêka ava tehl e. Kan ya şirîn wextê beşer zimanê xwe axivna xweş bêjit marîfet û dîsa wextê însan xeberê nexweş dilê xwe bêjit zimanê xwe ew kan ya tehl e. Ya dîşik ekem bêne zimanî aliyê dînî de kaka kerem qewlek me heyî qewlê sibeyke cêt edebî ye. Gelek sebeqe wê têde heyîn wekî danûstandin û kêşguvekêşek kevtin nîveka navbeyna zimanî û nefsê û çavî û bi car hêre mesela zimanî bêje hincî hukum kir zimanî wey boriya li ber rehmanî wekî çilçilem micade hilanî hincî hukum kir zimanê xwe ya bi zanit wezna deng bike ya ne hewce çil û micade ya yanî însanî bilay zimanê xwe ji derewê bêbextiyê ji kifriyê fesadiyê dûr ket ew kesa hesab keyî çilegir e dîsa sebeqa pê re dibêje te hey ziman wê xebat e û xebera xweş şeker û nebat e. Xebera nexwe çi mef'e didin mirovê pêkê reht e. Hey ziman wê sotinê û xeberek we hey ne gotinê dê bo çi dar kir rûyê dinê. Dîsa vê beşe çavê xweşê rojî bid kak Ekrem çunku sebeqa qewlê pê ew çav baziyê serî û dil xwendkar e. Wê li wî berî çav dibînit dil dixwazit zimanê dewrî zimanê xwezî tu kirbe kir bikerî. Vêca ez bêjim kak Ekrem heqîqet kesanê Êzidî ne bes wextê rojî Ku bi rojê bes devê xwe girt wekî di roj devî berdaye bine her û her bêt însan zimanê xwe şiyar bêt her axivneke li dîwanê di derekê bête gotin bêt kesan bizanit ew dê çî bêjit. Derewê ji bêbextiyê ji van tişta hemû xwe bêt xwe dûr Tamam bêt xwe ji van peyvêt xerab dûr biketin. Belê me peywendeke de heyî de em piştî bizemînim. Dem baş kak Saad. Çawanî başî bira? Serçawa saebê kak Saad ji kelek çî kerem ke. Kelek çî ne kelek kelek çî. Kelekê. Erê bes bê zehmet rojgirtin li çi dem êzdî dêgire û li çi dem baş e û çi bi xwe baş e û çi ne xwe baş. Baş e gelek memnûn kak Saad bo peywendiya te. Belê mamosta kak Saad dibêjin kengî rojiyê digirin û çî xwarinê dixwin û çî naxwin di rojiyan de. Em xwe rojîgirtin li gel paşîvê, paşîvê dibê paşîvê dixwin tarîgewrkê yanî teqrîben dibêjin saet 4 û nîv pêncê heta 5 û nîvê. Di vî wextî de kesanê Êzidî wextê rabitin sibê dê rabit bi xwe duayê diket û hîviyê ji Xwedê diket ev roje bo rabête qebûlkirin û demê yanî 5 û nîvê wê ve dibite devgirtin û tiştekî nexwarin nezat hîç tiştek nayête xwarin. Û demê roj çite ava, çend bêjin rojhilata roj ava, gel bû saet 5 hesaba nû, 5, 5 û 5, 5 û 10 Xwedê temam e. Dê fitar bitin, dîsa dê bi xwe ebadetê ket ji Xwedê û dê ka çî dîşan henî me re dê lê ziyaretî bit. Û ez bêjim çû xwarin, xwarin me wekî tiştê me êd kurdewarî diyar in yanî niho em serbira ser jê dikeyin û Goşt e û girar e û tiştê hosa ya. Bele. Bele kan beyni alekî dî mamosta ku bijîn rolê şêx û pîra zelamên ayînî di van rojan de çi ye? Çi rolê wan e? Belê. Rolê şêx û pîra û kesanê ayînî û micêwir û qewlbêj Ya wacibekî, erkekî gelekî giring e ser milê van kesa. Ev kes vêt xelkê xwe fêrî şîret û nesîheta bikin, ilmê Xwedê, rêya Xwedê, ev e rêya baş e, ev e rêya xirab e û bi wacibê mirîdê Xwedê rabin û zêdebarî vê çendê wextê nexweşiyek kevte nîveka heke du kesa de Yaneke du mala de dêne ber mizargehê gundî û xasê gundî û dibêjin bi xatira vê cejna Sultan Êzî û vî babçakê gundî me divêta dilê xwe lê gudî xweş bikin. Bêguman Diyanetê Êzdiyatê em miletekî mutesamihîn. Dê çine çavê kudu dê dilê wan lê gudî xweş bit û eva wekî nebêjin bû cejneke dî bo wan kes e. Belê me peywendeke diyayî. Dem baş kak Amir. Çawanî baş î? Serçava sax bî. Xêrhatina mêvanê te bike. Serçava sax bî. Memnûn spas. Ê me pirsyareke ne te ye. Belê kirim kir. Ê gelo rojek bavê şêx sehîhtir ne ya ê feqîr e? Belê. Pirsyareke dî? Belê spas bo kak Amr û peywendiya wî ji xankê. Belê mamoste nizam gelek pirsyara wan dikin ku rojên feqîra û rojên nizam mam Faxir jî koçek Faxir jî behs kir boçî yanî nabine êk yan jî ev kak Amr jî behsa wê çendê kir. Belê. Ferqa navbera rol Kak Ekrem nisbet rojê me merga Şîxadî û Cuamêrê feqîra ev xwe ez bêjim yanî nîveka wê ezbûek ferqa çû ew têdanîne bes Cuamêr feqîr dibêjin îno ewan jî hesabeke ye hesabdar wan tê Cuamêra feqîr me rêz û Rêzê taybet heyne bo feqîra, feqîrê dima, çilagirê dima, ciwamêre zanena. Ewan hesabek wahî ku new dibêjin el çilê havînê tîrêja rojê el bîra çilge zîdet. Ciwamêre ew hesabek wahî û ew jî li ser wê hesabê çin Wê temam Xwedê ya ez bêjim çû ew nîne ku em jî çi feqîr jî van roja jî digirin hindek ji wan. Hindek ji wan feqîra temam hindek feqîra ê xwe jî digirin camê hindek jî germe jî digirin. Belê mamosta ke bên baş rolê dayî baba di van rojan de çi bo zarokên wan? Rolê dayik û baba rolekî gelekî giring e. Kesanê dayik û bab Di van roja de zarokê xwe perwerde biketin bo rêya Xwedê, bo nasîna Xwedê, bo girtina van roja ku bêjin ev kurê min kesanê zidî li ser bav û bapîrê berîn û ev rojîne me girtîne. Divê jî ew hûn van rojiya bigirin û xwe ji van roja neden alekî. Dîsa kesanê emrî bi te heft sal û ser re divêt evan rojiya bigirit û Yanî rolekî gelekî giring e rolê dêk û baba nisbeta vî babetê rojê ava. Belê mamosta em bêjin yeka di van rojan de bêjin dewlemend me gelek maşallah dewlemendê heyîn nafê ziyada ku zengîn halê wanî xweş di van rojan de dîtina te çi kin bo feqîr û jara bo wanê nexweş no ji pazara te me awarê heyîn di nava kampa de jiyaneke pir zehmet diborînin. Te no diviya çi kiribana wan ya baş bû. Lê berî bersiva me bidey me raporteke îdamî raportê bibînîn paşan em bizibirînî me. Belê bînerê hêja da niha em pêk ve biçîn evê raportê bibînîn ku ji layê hevkarê min Hatî Samî ve hatiye durustkirin li ser dabeşkirina harîkariya bi ser xêzanên kêm hejar û deramet evê di kampa de dijîn ku ji layê kesanekî dewlemend ve ew jî Kerîm Aso ve hatine dabeşkirin paşî morkirin dê berdewam bin. Helkefta hatina rojên Êziya û dîsan wekû erkekê mirovatî û dîsan rawestan li ser êş û azarên awareyên Şingalê Başîk û Behzanê û bi taybet ew xêzanên kêm hejar û deramet û nexweş, kesanekê dewlemendê Êziyan bi navê Kerîm Aso rabûye bi dabeşkirina harîkariyan bi ser nêzîkî sed xêzanên awareyên di nava kempan de. Navbirî jî dibêjîtin, Ev e erkeke li ser milê me hemiyan û bi taybet evên dewlemend ku destê harîkariyê bo kesûkarên xwe yên di nava kemp û kavilan de û cihên bêserûber û dîsan gotî ma heta kengî dê çavê me li hikûmet û rêxirawan bî da ku harîkariyê bigehînine miletê me. Xwedê ez ewilî îda Êzdiya hemê pîroz dikim îda minaseba ya rojiya we sersal ez xêrê dikim û minaseba Ya îda roja û ya sersalê û ya hemû îdê me îdê heciya û îdê hema xêrê dikim û min divêt hemû miletê me yê çekê evê mitmekin û evê zengîn evê xêrê bikin û vê evê bikin û çingu çênav dada kengî dê çavê me li van minada me bit û dê li hikûmetê bit û ta êk tiştekî bidete me çavê me bîne derê du mirîşka bidene me bêt em nabeyna xwe de me min gelek carî dîwa gotî û careke dît gel cenabê te jî qenata te ma kirî qenata badînan Sa em dibêjin gelek zengîn me tên. Yanî zengînên me gelek ne yek û du sê ne 500 zengîn me ye. Hema her yek heyvê heyvê du wereqa evenê ev heyvê deh defter. Deh deftera an an em diqarîn em gelek êzdiyê xwe gelek miletê xwe vê feqîr em misaeda wan bikin. Vê me divê ez gelek recayê ji wan dikim hemû çê ji destê yî bêt. Hema hema heyvê du hezarî bidet xêra Xwedê. Hema çî bidet xêra Xwedê ye. Awaran jî sopasiya Kerîm Aso kirin û daxwaz kirin ku yên wekî wî di nava me de zêde bin. Û Xwedê dina me texsîr nakin hemû tiştî dina me. Wî Xwedê em rehma Xwedê netê tiştek nîne haka we dame mala we ava tiştekî me nîne Rebbil Alemîn. Ez û kaçikeka xwe bi tenê ne bes e dina me. Arî wela ev qenc e ji me re Xwedê. Gelekî qenc e wî Xwedê min radîne, Xwedê xêrê we jî qebûl bike. Dê te zanîn ku salane li vê heyvê êzdî sê rojan digirin û bo Xwedayê mezin û ev e bo demê pitir ji du salane zorbeya êzdiyan ji dervey malên xwe evê cejnê digêrin. Lewran her kesê destê xêrê bigehîn te van awaran li cem Xwedayê mezin wenda nabît. Hatî Samî Badînan Sad, taybet bo bernamê morkirin. Belê spas bo hevkarê me Hatî Samî û evê raportê. Belê mamosta kem bîn dîsa ew ku te rapor jî dîtî ku rolê dewlemenda çî bê bêjîn zengîna wan çi îro ketina fêziya de gelekê tên zengîn ku îro harîkariya miletê xwe bikin. Taybet jî endek gelek tên nexweş in û pêtivî bi harîkariyê heyne û taybet ji roja de an ku cejna wan de. Belê kak Ekrem, kak Ekrem miletê me gelekî tengav e îro roj li van kampa de ava du sal û nêzîkî du sal û pênc heyva ser ser ra derbas bûyî. Em hêvî dikin her kesekî Êzidî î dewlemend î halê wî xweş bitin destê harîkariyê bo van kesa dirêj bikitin û miletê me gelek îro roj î perîşar e î hejar e di van kampa de jîn gelek xelkê me îro roj mihtacî Emeliyatan in, nesax in, nexweşiyê derûniyê wê heyîn. Yanî halê wan gelekî zeîf e. Mica em hîvî dikin her kesekî Êzidî îro roj Rebbil Alemîn parêkî nanî dabite ê dewlemend bit. Destê harîkarî bo van kesa dirêj bike çengû mal malê Rebbil Alemîn e kak Ekrem sebeqa qewlê bêj mal malê cebar e û bin adem ser wekal e hem kisb hem xisar e. Sed xwezka wî kesî îro roj kesib biket û miletê me di vê tengaviyê de û xêr erkaneke gelek mezin e diyanê Êzidiyatiyê de. Çunku hêre dibêje dibêjim ew xudanê dixêr e, wekî zebînê tên û pêr re ew çûna bêjin xuda xêr e. Belê. Belê mamosta kem bên gelo êzdî salê de çend rojan digirin êzdî? Nisbet rojiyê me êzidiya me rojiyê teyîn destpêka rojiyê êd xudana. Rojê xudana her kesekî êzidî berîngî hindê jê peyvekî û hindê jê 20 roja rojiya digirin bo xudanê xwe û em êzidî Ew rojiyê xudana jî ew ji ferz in ser malê. Ew rojiyê xudana ew jî ferz in ser kesê êzidî û kesanê êzidî berî hemû rojiya wextê digirit divêt ille rojiya şêşim bigirit çunku şêşim meferê miletî ye û rojê xudanê xwe dê girit ew jî ferz in dîsa em dên rojê êzî rojê êzî ew jî sê rojî ne her kesek êzidî ferz e û ye fere evan Roja bigirit. El pê rojet êzî min rê tên rojet Xidiryas. Rojet Xidiryas wekî em jê zanî her kesekî navê Xidir bit yan jî navê Îlyas bit. Ye ferz e evan roja bigiritin û kesanê navê. Lê ew ne ferz e ser êzîdiya xeleka bigirin. Ew ne ferz e her hemû êzîdiya. Dîsa min rojê teyn rojê çilê havînê zivistanê kaka kirim ew jî rojî taybet in girêdayîne bi meclisa ruhanî babê şêx û coqa tayîba û mê teyn her kesekî dîsa xêr kete dilê bi xwe van roja dê girit. Û serre hindê me çilegirê Çiyayê Şingarê feqîrê teyîn. Ew ke feqîrê Çiyayê Şingarê ew jî ciwamêra li çilê havînê roja digirin û çilê zivistanê van roja digirin ew jî ferz in ser wan kesa. Bes feqîr e bi taybet. Belê me peywendekê de Şingarê de paşî zirîn mektebe. Êvar baş kak Mirad. Êvar baş kak Ekrem ji te û temaşevanê Badînan re. Destpêkê bi hilkefta hatina Ceşna Êzî em ceşna te û mêvanê te û hemû gelê Êzidî em pîroz dikin. Belê kak Mirad heka tu ba me niha rewşa Şingalê bêjî çawa ye rewşa Şingalê xelkê me li wê derkê çawa pêşwaziya rojiyan dikin û dîsan jî dumahîk pêşhatên wê deverê çî ne? Bi rastî kak Ekrem bi helkeftina hatina ceşna rojiyên Êzî, miletê Êzidî bi coş û moralekî germ nêzîngî rê û rismê vê îdê dibe. Her wihanekê bi borîna sê roja bi rojî sihûr û fitûr û roja çarê dikevête roja înê de îd. Em bêjin yê şerqê û xerbê her du jî ne pevre bûn. Îda yê xerbê derbas bû em ceşna wan jî pîroz dikin. Ruxmî zor û zehmetiyê û nebûna xizmetguzarî û pêtiviyê rojane li serê Çiyayê Şingalê û rêgirtina li miletê Êzidî tê girtin lê bi her awayî jî miletê Êzidî li ber xwe dide û rê û rimê xwinê olî bi rê ve dibe. Em vegerin ser rewşa a leşkerî li Şingalê. Belê çi pêş pêş hatine gilê? Maweyî heyvekê li ser derbasbûna. Hemleya tolhildana keç û jinên Êzidî piştî ku devera Heyalê û Sikêniyê û derdorê gundê Tewre hatîne paqijkirin ew hemle jî hatiye sekinandin. Nêzîngbûna û hatina hêzên Heşdê Şe'bî li ser sînorê Şingalê gelek babet û kêşe bi xwe re anîne nêv awarê serê çiyayê Şingalê de lê heta nihanekê ti pêngav î durist û ti hevpeymanî çênebûne ji bo î axa Êzidiya ya mayî rizgar bikin. Em karin vê heftiyê vê ji we re ragihînin kake Girim. Dest xweş, spas bo hevkarê me Mirad Xaltî li Şingalê û van pê zanîna. Belê mamosta ka em carekî dî bêyne aliyê te ve. Gelo di rojên bêjin di rojên cejna de civîn di navbera zelamê deverê de çêdibitin ya di gundî de meselen her gundekî derekê rûniştinek tiştek çêdibitin di van rojan de? Belê kak Ekrem ser demê berê berê gelek civîn çêbûn nîveka xelkê me taybet xelkê gunda gelek carî bo fitarê yan bo paşîvê gelek xelkê mesela cînarê xwe gundê xwe paşîv li guhan xwar yanî Fitarên maleke dî fitar bûn û her wisa gelek carî civiyana wan li ber xasê gundî bû yan li mala micêwirî bû. A li koçkê de wextê terorîstin qewl û qesîde û şîret û nesîhet ji aliyê micêwirî ve ji aliyê kesekî zane ve bo xelkê xwe digotin û han dan ku da bitir berê wan bikevtin rêya Xwedê û rêya rastiyê û girtina van rojiya. Bele mamosta kan bîne aliyê dî ve ku bêjin aliyê pêk ve jiyanê êzdî ça li wî alî tirênin aliyê pêk ve jiyanê navbera hemû ayîn û netewa de. Kak Ekrem nisbet pêk ve jiyanê Li gelek cara me guderek kirî ku dê daxwaze meselen daxwazekê ji Xwedayê mezin kin ku 72 milet xêr û xweşî nû me jî yanî taliya xwe. Kak Ekrem êzdî miletekî aştîxwaz in Miletekî mutesamih in. Heke tesamihek hebitit ez bar dikim her wext êzdiyatiyê de heyî. Çunku kesanê êzidî demê duaya xwe sibê diket, demê duayê varî diket û bi xwe badikete Xwedê. Berî ew xêrê silametiyê bi xwe bixwazit, bo heft milet 18 hezar xwe liyaqetê dixwazit, piştî kî bi xwe dixwazit. Kak Ekrem Ekrem berê xwe bideyne me gelek sebeqa têkistê dînî Wê tên ser pêk ve jiyanê lêre sebeqa qewlî me wehî eş qewlê dota qazî bijit heke tu êkî bînî û tu xêrekê vê re bigehînî tu pirsyar neke ji tuşkî dînî. Yanî kesanê êzidiyê wextê xêrekê diketin bête ber deriyê mala mirovî î çî kes bit. Em nabêjin ku bes ev êzidiyê dê xêrê bi êzidî ke na. Êzidî bit, misilman bit, mesîhî bit kesanê wextê bête ber deriyê mala mirovî tu dê xêrê deyî Çunku bi rêya navê Xwedê tu navê Xwedê ser wê xêrê tînî, xêr Xwedanê xwe nasit. Em me ferq û cudayî nekiriya bo nisbeta xêrê. Sebeqa dî me êkedî weheyî dibêjitin eke te xêrek dabî û tu avekê da berdabî ni Xwedê Teala hinda nabî. Yanî wextê heke avek hurritin heke li robarekî heke li derekî tu nanekê pavêt wê avê de ew wextê ew ave çit û ew nanek çit nav wê avê de tiştek masiyek tiştek Kirmek dê wî nanê xwe ew ev nanê Xwedê Teala belaş naçit. Dîsa sebeqeke dî mewahî wextê bêjitin paşê me yekî emîn e û ji bavê te de mizgîn e bo hemû mixliqa û çendî dîn e. Bawer bike her kesek yanî çî milet bitin çî diyanet bitin mizgînê xêrên Rebbil Alemîn bi re tên. Her însanekî rêya Xwedê rast bireçit çî milet bitin çî diyanet bitin mizgînê xêrê bo van kesê hosa tên. Wa dîsa sebeqa me hî sebeqek dî bijit bo rê her siwar bin, bi nefesê re guhdar bin, ev hemû muxliqan re yar bin. Yar çi ye bira ye. Yanî her muxliqî her kesekî ye bit, yezidî bit, î bisilman bit, î çî diyanet bitin dê tu wek bira bi xwe hesab bikeyî. Sebeqeke dî me we hê dibêje serbane neke bo hêl hêl neke û ya xelkê bê fiêl neke ya nexweş bi cînarê xwe neke. Vêca cînarê mirovî ne şertê yezidî ye, î bisilman e, î fela ye, î çî kes e. Yanî bêjitin Ê malê cînarê te bî û nêzîkî malê wî nebî da roja axretê sefîlê sergerdan nebî. Dîsa sebeqa dî dibêjitin ev dinya dinyake pir rengîn e. Ya tê jî ya ji qewm û mezheb û dîn e belê her kesek her qewmek bi zarekî xwedê xwe dihebîne. Ev dinya dinyake pir rêz e. Ya tê jî ya ji qewm û mezheb û hêz e. Belê her qewmek bi zimanekî Xwedê xwe diparêze. Yê heram bi qetle û zine û xûn, dizî û derew û xeberdaniş nebûn, yê ji xêrê Xwedê re sicûde bûn. Sebaret ev ne gelek sebeqê dî ser pêk ve jiyan kak Ekrem. Miletê Êzdî miletekî gelek hiş pêk ve jiyanê dikat. Belê belê mamosta dibînîn ku ew devera tu lê jî mesela dibînîn şêxan dibînîn ku hemû ayîn tê de dijîn êzdî misilman mesîhî wekî dî jî netewe ereb in û kurd in û rojên cejna de û helkefta de çawa diborînin gelek aya Mesela roj sibey bêjin îniyê rojên roja cejna Êzîdiya Misilman Mesîhî pêşdar bin gel we wekî dî jî rojê cejnên Mesîhî û Misilmana hûn pêşdar bin tê de. Belê kak Ekrem bêguman Êsivin bajarê pêk ve jiyanê ye. Heka cejna Êzîdiya bit tu bînî birayet Misilman Mesîhî tê qes kene malê Êzîdiya mala Babê Şêx Wa cejnê tê ku tu pîrozî dikin, her wisa heke cejna birayet bisilman bin, dîsa êzdî û fala beşdarî dikin bo cejnê wan, çena îdanê wan. Her wisa dîsa wextê cejna mesîhiya be jî dîsa êzdî û fala ew jî beşdar bin di cejnê wan de û cejna ê ku tu pîrozî dikin. Belê mamoste çî rêwrism heyne di van cejna de? Rêwrism hindek rêwrism heyne têne gêran. Çî dikin? Çawa pêşwaziya cejnê dikin? Belê kaka Kerem nisbet rêwrism cejnê me gelek cejnê teyin ku rêwrismê tu yê li perestgeha Pîroz Alaliş têne gêran û hindek cejnên me jî li gunda de têne gêran. Sebaret cejna Rojit Êzî ev rêwrismê tu yê li gunda têne gêran her malekê Êzidî berî heke înyeke û heke bitir bi xwe haziriyekê diket bo kirîna kelûpelêt îdê, çêkirina kulîça, hazirbûna ya serbira herek dûv taqeta xwe, qeweta xwe yanî wê heyî dê mirîşkê kirit, wê heyî dê karekî berxekî kirit, wê heyî dê golkekî kirit û dê kete xêr bo van her sê roja و dîsa roja çarê jî bite cejn. Belê te behsa serbira wan kir. Ferz e ku herêk her malek serbirekê bikete wan rojiyan de? Kaka Kerem her kesekî taqet hebin, şiyanê dikirîrî hebin ez bawer dikim xwe jê nade aliyekî ya ya ferz e yanî kesanê bikirit serbira xwe kesanekî feqîr bitî belengazî hejar bit bawer kekim mirîşkekê bikirit Xwedê temama Xwedê Teala wê wê mirîşkê bo re gakî qebûl ket. Belê. Belê. Belê mamoste dîtina te van bêjîn alî ayînî ve heke lêbirênî. Gelekî teyîn van cejna de ku an ku rojiya de nexweş in, nesax in, pîremêr in, pîrejin in. Gelo heke nekarin rojiyê xwe bigirin. Tiştek ser wan heye ku ev ê hoyê rojê xwe negirin tiştek ser wan heye ji alî ayînî ve ji alî civakî ve tiştek. Nisbet ev kesanê ku rojiya niqarin bigirin ev kesan mêteyn kak Ekrem dane emrin emrê xwe din mezin in dibînîn nexweşiya şekerê wan nike yan fişara xwînê zext wê nik hey belkî ew Ew kesanê dane emir çêbî rojê sê çar hefka wê dixwin heta ku jiyana wan bi rê ve çita. Ez bêjim yanî heke wextê roja de neqarit bigiritin ez bar dikim bite deyn ser wan kese heke wextê leşê wan xweş bit û qarin bigirin divêt ewan bigirin. Bes heke her man û nexweş bûn û ev nexweşiya lê dirêj bû Xwedê temama em bêjin Xwedê Tealê Xefûr e. Heke sifreke zadî eşqî navê Xwedê dide belengazekî, feqîrekî, hejarekî Xwedê Teala muqteder e bo re wan rojiya bi xêr qebûl bike. Belê ji alî ayînî ve kem bêyî mamoste. Gelek caran gendek gencê teyîn dê gel mala xwe dê rabin rojî û paşî vê dê xolin gel wan lê dizî ve dê çin cigara kêşin ew kin ku Dibêjin wela esî projî me an ku Xwedayê mezin min nabîn te. Mana kaka Kerem me sebeqek pêşê de got min got paşê min nûr e û ew ji me ney dûr e î alim e bi erd û ezmanê bi herdûd kûr e Rebbil Alemîn wahş hemû heyî kaka Kerem her kesane wextê bikevte ku bikevte di xewleyekê de bêje ez ê xilmetekê bikem ku Xwedê Teala hajî min nîne na Rebbil Alemîn wiha jî heyî Çi dilê bi xuluq, çi dilê bi sebr Xwedê Teala wajey kes niqarit bê guna hîlal Xwedê Teala biketin. Ev bilakis hîlal xwe diketin. Bele. Bele çi boçon heyne li ser bijin derbarey evan rojiya. Boçonê te çi? Kaka Kerem nisbet evan rojiya ez bawer dikim du boçon heyne êk jê. Innehu van rojiya de her sê roj kurtirîn rojê salê ne و ev rojê tosa et kurt kesanê tu dê berê xwe deyê roj bi rojê roj berkurtê veçitin. Wextê roj berkurtê veçin ku Her sê rojî ewan girtin ku got ne ku roj nemînitin. Wextê her sê rojî girtin, roja înê bû cejn, îno ku roj hate vekiyan, ev jî bû çonek hosa wehî. Bo çoneke dî wehî ez bawer dikim geleke bi qewet e, wekî ez jê dizanim li serdemê Adem pêxember, Adem pêxember yekem kes bûye ewil rojî girtîne. Lê kurê wî wextê Xwedê dayî şehîd, Xwedê Teala dayî şehîdî ewî jî sê rojî wê digirtîn. Çimku sebeqa qewlê ji qewlê zebûnê meksûr kerem ku dibêjitin şehîd ji wê kasê dibû meste, ewî ne pê hebûne deste, lew sultan êzî ronakê ji ber têxiste. Ewî sultan êzî xwestibû kerema. Bo heqiya Xwedêr hemû dema got sê rojî girtin got ev ne ferz e ser me. Ewî Şehîd wextê Rebbil Alemîn hisaba ezmanî kir û hisaba stêr re kir. Wextê Rebbil Alemîn kerem dayê û qewet fikreke batinî dayê. Hesaba ezmanî wextê kirî stêr re pêr û wextê hatî got eva Rebbê min e. Stêr re terazû hat got eva Rebbê min e. Û stêr re ya qurix her wisa. Pêştî hingî wextê Rebbil Alemîn ku aqil û bitir Berî fikrayî vebû got, Qewetek wa heyî ku evan her sê stêra dibînin ew jî Xuda ye. Hingî ewî her sê rojî girtî li ser demê Êzidiya li piştê şehîd Êzidiya bi rojî ne girtîne. Sebaret ku hesaba ya van her sê stêr re stêr re pêr û li 25 gulanê derdikevit li ezmanî diyar dibit. Ew jî nîşana wê hindê ye ku dem li pê demî ye. Ku demê sarma namînit, dem bi ber germê veçit, ku stêr ra pêr û temsîla her duwanzdeh hîvê salê diket. Et pêr ra stêr ra teraz û li 25 xezîranê tit, yanî piştî bi heyvekê. Ew li ezmanî diyar bitin nîşana wê hindê ye ku de beşerî bizanit ku xwedekê bi heq wê heyî. Teraz wa heqê li ezmanî here sekiniye, heq û hisaba beşerî tê de kirin li erda, li ezmana. Wa Dîsa ya li 25 tîrmehê qurux jê peyda dibit ew jî nîşana ku germ namîne tu ber sermayê veçitin wextê ewî hesaba van her sê stêr re kirî ku her sê stêr her êk heyvekê berî êkê têt li van her sê rojiya her sê rojiya her stêr re têt û li hêvara cejnê ku her êk êk li pê êkê li fetrekê de diçine ava hingî li şehîd ev hesaba kiriye û hingî ew sê rojê girtîne û em êzidî ji wî wextî hatan û evan her sê roja digirîn. Belê mamoste bijîn heka ferq û cewazî heye di navbera gundî û bajerî de di rojiya de. Yani mesela gundê no tu li komelgeha me hatê ferqek heye bêjin xelkê Duhokê anî Êsivnê rojî ferq heye di navbera wan de yani cewazî yek tiştek. Kaka Kerem ew rojî rojî ne çû ferqî ferq û hesab nîne çengu êzidî li kê der bi her êzidiya hemû êzidî rê resmê xwe zanin hemû êzidî zanin ku demê paşîvê kengiya û demê fitarê kengiya û çawa ye û çawa nîne çengu ew jî êzidî ne bî tiştî agen tiştek nikan neyîdiya hindaya. Belê mamosta ka bîne peyvata dumahiyê çi ye? Dumahîkê Ez hîvê ji Xwedê dikim Osman Êzî ev kîş û xwişik û dêkê me ji destê van kafira derkevin û bêne nav kes û karê xwe û sala bêt sala xêrê bit xelkê me çiyayê Şingarê xelkê me başû behzana sivene cî cî warê xwe axa xwe welatê xwe û hîvî dikin evan her sê rojiya sala bêt li cî û warê xwe û li minteqa xwe li axa xwe bigirin. Belê spas bo berêz mamosta Cehwer Mişme şarezad barê êziyatî de ku tîro piştdar bûyî di bernamê Morka. Belê bînerê hêja beriya ez xatira xwe ji xwe we bixwazim min divêt ez amaje bi tiştekî bikim ku di van rojiyên êzidiya de ku êzidî piştî berî fitarê her malek sêvîkekê tiştekî çêdiketin û bi xêr dete malên xwe, cînarên xwe, feqîr û jara. Lê mixabin îroka dema ez û xêzana xwe, ez ê ser xwe bêjim ez û xêzana xwe em çêyne bo aliyê kampa Şêxan ve ku me nanxwarinek biribû bo malekê kampa Şêxan de lê mixabin. Rêgirî ji aliyê polîsên kampê ve li me hate girtin û nehêlan ku em ewî zadî bigihînîne wê malê. Hêvîdar în ku ji cihê peywendîdar ku bitir girîngiyê bidene rojên Êzidiyan ku bitir bizanin rê û rismên Êzidiyan çi ne da ku careke dî rêgirtin li kesî nête girtin. Dîsan hêviya me ew e ji her berpirsekî Êzidî ku kar bikin ku ji bo wê çendê ku di nava kampa de me gelek bêjin efserên Êzidiyê heyîn ew bine efserê di wan kampa de da ku bitir şolên Êzidiyan rêve biçin. Li vê re me tîne dima ya vê xelekê ji bernamê morkirin heta çarşemba kadî bimînin bin çavdêriya Xwedê de.